Merheba, hûn bi xêr hatin mêvanî podcastê. Piştî demeke dirêj ez Hesen dîsa pêşberî we me. Ez dil dikim ku ev dûrketina me dûv û dirêj careke din dubare neke û em bêhtir bi hev re vê rêyê bimeşin. Hinek stran hene bi hin bîranên me re divezeriqin û her wexta ku tu guh bidî wê stranê tê pê re ew bîranên jî tên pêşê te. Ev jî yek ji wan stranê ye ku niha beşekî ji wê we guhdarî kir. Berê pêşî ez hinek behsa vê stranê bikim da ku mesele hin zelaltir bibe. Ev stran ji aliyê Sûska Simo ve tê gotin. Wekî em dizanin ew yek jî mezintirîn dengbêja Kurdê Qafqasyayê ye. Mijara vê stranê zehf eceb e. Lê wexta em dîroka Kurdistana Qafqasyayê û pê re jî çîroka Sovyetê bizanibin dê mijar maqûl bibe û em ê meselê fêm bikin. Stran di derbarê Lenîn de ye. Di vê stranê de hema bêje serî heta binî peznê Lenîn û behsa mezmûna wî tê kirin. Îja aniha tu yê bêjî çi eleqeyê vê stranê û dawetên bê zavaya hene? Helbet jiyan bo me hemûyan ne yek e. Her kes li gora keysa xwe bayê felekê dixwe. Dê kerem bikin niha ez çîroka vê stranê û bîranîna xwe bi we re parve dikim. Da ku bo min meseleya dawetên bê zava û ev strana hanê bo çi bi hev re girêdayî ne ez bi we re bêjim. Du sal berê bû. Rojekê hevalekî min telî min kir û got, Ez herim Almanyayê, gelo tu jî nayî? Min bo wî pirsî, Bo çi diçî? Ew jî got, Daweta hevalekî min heye. Min jî got, De bila be. Ji xwe wan rojan ez hinekî acizî bûbûm. Bêhna min teng dibû û min ji xwe re gelekî derdan çêdikir. Loma jî min got dê ev dawet bo min baş bibe. Belkî piçek bêhna min jî vebibe. Neyse, em siwarê erebê bûn û ber bi Almanyayê ve em rê ketin. Di rê de me ji xwe re strana vekirîbû da ku bila wextê me derbas bibe. Dê carina li gor stranên te yên berê stranên nû jî dikevin nav lîsteya me ya muzîkê. Îja carê yekem min ev stran bi vî şiklê keşf kir. Zehf xweşa min çû. Hetanî Almanyayê me çar, pênc, belkî şeş caran guhdarî lê kir. Di rê de ez hay jê çêbûm ku ev dawet ne wek dawetên em dizanin e. Lewra dawet dê li Kurdistanê çêbibe lê zava li vê derê ye li kolanên Ewropayê ye. Lewra wekî tim û daîm tê gotin ba û bahoz dîsa bûye para me. Hasilû kelam, zava li Ewropayê penaber e. Yasaxlî ye, nikare vegere welêt. Lê evîndara wî ya 500 sal a li memleket maye, li welat maye, li ber sedemên vîzeyê nikare were vê derê. Loma jî ev dawetek bê zava ye. Wexta ez vî tiştana hîn bûm ez zehf derketim. Lewra ne îşê vîjdanê bû. Roja zava û bûka herî xweş dibû eynî mîna trajediyek welatekî. Neyse, me bi êvarê heziriya xwe kir. Hema çat ber destê me me kirî. Me ji vexwarina jî texsir nekir. Kola, soda, araq hemû jî li ser sifreya me bû û her kes li gor dilê xwe dixwar û vedixwar. Paşê me heziriya xwe ya dawetê kir. Zava cilê xwe li xwe kir. Li welêt çend kes vîdeoyê vekirin, me hemiyan jî berê xwe dabû telefonê û daweta bê zava seyr dikir. Ev telefon bo me eynî bûbû bîzontele. Me bi heyecan her kesî dinihêrt. Carna hin kes dihatin ber qemerê û zava pîroz dikirin û silav didan me. Zava jî bersiva wan dida û spasiya wan dikir. Xîs û xeyalên eceb li min peyda dibûn. Bifikirin, em çend qedr û qîmeta didin van rojan. Her dawet bo me pîroz in. Lê dawetên vî şiklî qet ne bi dilê me kurdan e. Helbet ev tişt ne bi dilê malbata Bûkê jî bû. Li piştî mineqeşeyên dûv û dirêj û bi israra Bûkê, malbata Bûkê neçar mabû ku daweta bê zava qebûl bike. Anha jî govendek li welat digeriya. Piştî demekê Bûkê anîn ortê. Hevalên zavê çûn derdora wê û wekî ku zava li wê derê ye li dora Bûkê govendek gerandin. Zava kenegorî bû, em jî ne kêmî bûn. Dayika Zava zû daye dest bi girî kiribû û lenet li ev qedera lawikê xwe dikir. Bi vî şekilî hêdî hêdî em dihatin dawiya vê dawetê. Bûkê dan rûniştandin, pîrek der û dora wê digeriyan û stranan digotin. Paşê jî hine destê bûkê kirin. Bûk jî kelegorî bû, lê çi bike, tu tişt ji destê wî nedihat. Dawet ber qedandinê bû. Li ber telefonê her kes xatir ji hevdu dixwast. Herî dawî bûk û zava axifîn. Bûk israr kir ku bila zava jî hine destê xwe bike. Me jî got xwesteka te li ser her du çavan. Telefon hate girtin. Em nav di atmosfereke ecêb de bûn. Zava rakir bardaxa xwe ya di araqa tije kirî û gulpek xwar. Yê din jî behsa hin meseleyan dikirin. Min got de ka em jî hine bikin. Ji bîr kiribûn. Helbet ev normal bû. Çimkî ev tiştana carê yekem bû dihat serê wan jî. Hevalê min got, Temam em hina xwe bikin lê divê em muzîka xwe jî vekin. Û got îro me muzîkek zaf xweş kefş kir. Û bi vî şekilê bîranîna min û meselaya vê stranê dest pê kir. Sûsika Simo Lenînê mezin digot û me jî hine li destê xwe dikir. Stran zehf xweşa zava çûbû. Paşê ez hîn bûm ku ew yek jî hezkiriyê Lenîn bû. Wilo hêj gelek tişt hene ku dikarin bê gotin. Ev qedera me ya keratî me qet xêrê jê nedît destê xwe ji me naşo. Beriya ku ez bibim şahîdê vê yekê, min jî digot gelek derdên min hene. Lê derdê her kesî mezintir in, derdên din hene. Erê, berî pêşî heya min ji min meseleyên wiha hebû, lê ev cara yekem bû ku ez bûbûm şahîdê dawetek vî şiklê. Paşê ez hinek pê vê meseleyê ketim û ez hay jê çêbûm ku van salên dawî gelek dawetên me yê bê zava û bê bûk çêbûne. Îja meseleya min û stranê jî ev e. Loma jî ev stran yek jî ezîztirîn strana ber dilê min e ku ez jê hez dikim. Lewre ev stran di hemû pêvajoya vê dawetê de li me re bû û bûbû şahîdê hemû çîroka me, bûbû hemrazê derd û çîroka me. Loma jî her wexta ku ev stran lê dide ez diçim cem hevalê xwe yê zava û hune li destê wî dixim. Loma jî bêhna vê stranê bîranînê min tîne bîra min û her ku pêlê bayî li vê stranê dikevin bêhn û atmosfera wê demê min himlêz dike. Ez dizanim ev ne yekem dawetên bê zava ye û baş dizanim ku ev na ya dawiyê ye jî. Hêviya min her ew e ku bila dawiya ev eşqa me her bi heybet be û ev sînor û dijminên der û dora me her pûç bibin. Wisa, em hatin dawiya podkasta xwe. Bi hêviya podkestên din, di nav xêr û xweşî de bin. Xatirê we.